Wisa gotibû ez Eyşe şanim, ez gelek ji we hez dikim, ez dizanim hûn jî ji me hez dikin. Dema ev gotin gotibû çi hîs kiribû, çi bûbû sedema gotina vê gotinê helbet em nizanin. Lê em dizanin ku nifşê anha û nifşekî berî me gelek ji wê hez dikir. Bi taybetî nifşê anha ku teknolojî jî pêş ketiye stranê wê li ser dilanin, li ser zimananin em gelek jê hez dikin. Ew Eyşeşan bû, Eyşeşana me bû. Strana wê ya salana bûye klasîkekî. Belkî bi dehan hunermendan ew stran gotiye heta anha û hê jî distrên. Ne tenê ew heywaxdayê, were bêmal, bêrî Wanê, zerî heyran, hin stranê wê ne ku em gelek jê hez dikin. Ew di sala 1958 de li Amedê hatibû dinyayê. Lê di nav zehmetî de bû. Loma ji wir çû. Ne dihiştin hunera xwe pêş bixe, loma ji wir çû. Di jiyana xwe de ji Amedê, Duhokê, Hewlêrê, Bexdayê, heta Stenbolê û herî dawî li İzmîrê, li gelek bajaran û li derbê Tirkiye li Ewropayê li gelek bajaran jiya. Dawî de hejdê berfanbara 1996 de li İzmîrê xatirxwest. Eyşeşanê li İzmîrê xatirxwest lê dilê wê her li Amedê bû. Derfet jî feraseta wê demê jî nehişt ku cenazeyê wê bînin Amedê. Lê îro hejdeyê pûşbera 2025 cenazeyê wê êdî li Amedê ye. Kî anî helbet gelek kesî piştgirî da lê jinên Kurd ew anî Amedê. Vî fotrafî binêrin. Di fotrafê de ya pêşî em ji pêşî dest pê bikin Encûmena Şaredariya Peyasê Demet Ceylan. Hema pişt wê hev şaredara bajarê mezin a Amedê Serra Bucak. Du wê hev şaredara Kayapınarê Bêrîvan Gülşen Sincar û herî dawî jî hev şaredara Yenîşehîrê Safiye Aqdağdixuye û du re jî jinên din. Wan jinan ew girt mirê xwe, ew bir heta goristana Yenîköya Amedê û wan jinan ew defin kir. Ne tenê wan, li dorê bi dehan belkî bi sedan jinan ev daxwaza wê, ev wesiyeta wê anî cî û Yenîköya Amedê defin kir. Li ser gora wê jî stranên wê stranên bi Kurdî hatin gotin û ew di heman demê de bi vî awayî bibîranîn. Kurê wê li ser gora wê got, diya min êdî emanetê gelê Kurd e. Hev şaredara Amedê got Eyşeşan li mala xwe li ber diya xwe ye. Hev şaredarê din Doğan Hatûn jî got bû qismet me wesiyeta wê anî cî em hêvî dikin em ê wesiyeta yên din jî bînin cî. Ev gotinekî gelekî xweş e. Anîna cenazeya Eyşeşanê ji bo Amedê ne tişteke ji rêzê ye. Qîmetdayîna nirxên bi Kurdî bi xwe ye. Diyar e ku Kurd êdî qîmetê didin nirxên xwe. Helbet me got sermilê jinan cenaze bir lê ne tenê ji ferasetekî gelekî mezin hebû ku vê cenazeyê ji İzmîrê bigirin û bînin Amedê û hemûyan her kesî gelek kesî kedda ji bo vê yekê. Helbet yên ku kedda ne hemû hêjayê pesindan û spasdariyê ne. Eyşeşan êdî li Amedê ye, stranê wê niha jî demên pêş de jî wê li ser zimanên me
لسر زمان هنرمندان و لناو گل به. بخیرات عیشه شان.